Bîner hêja xuştivî ev deme em xêr û xweşî bitin û ciwantir rêz û silav lew hemiya bin. Kerem ken gel xelekeka dî ji bernamê he bernamê Şangul hêvî darîn babetê me di vê xelekê jî bi dilê hebin û cihê mifa jê wergirtinê bin. Belê bînin hêja xuştivî ev rike em dê êkş gulên nav baxçê malê ku seyr û ciwan bi rastî di bi hewedeyê niyasîn ku dihête niyasîn bi navê Qurtasiye bara pitiril em şên bêjin li deveret me dibêjinê bes nabê dirist dibêjinê hay dirinca. Hay dirinca êkeş gulên ciwanê nazikê rastî nav baxçe malê de hene çandin bes demê li vêrêkê heke bêt û vî şêwey gula bidetin em dişên bên keynet nav malê de jî bi xwedan bikeyn ku li cihekê ronahiyeka baş lê hebîtin. Vî şêwey heker hat û min bir dana li cihekê tarî bîtin. Ez barim gulê wê mawekê gelek kurd dimîn ne pêve. Bes heke vî şêweyê min rakir min nav malê da li cihekê ronahiyeka baş lê hebî diku hevzam li vî cihî ronahiyeka baş lê hey ev gulê wê mawê 30 heta 40 roja dimîn ne pêve ev gule xwe pîç naketin. Tiştekî dî sêrtnê ki vê gulê hey demê em bên nav baxçê malê da biçîn. Di baxçê malê da gelek mezin bîtin ku firehiya xwe digehîn te mitr û nîva. Em şên bêjîn şitanişta ve dê vedet mitr û nîva ev çeqet wê gelek dê dirêj bin û her çeqekê vî şêwey dê dest bi guldanê ketin. Her çeqekê wî jî em şên bêjîn ji 50 heta 60 gula yê pêvehey. Guleka cane bi rastî ev corê qurtasiye ji rengên gulê wê jî ji bijîn ji 10 heta 13 renga li seranserê cîhanê heyîn bigire sorê hey pîvaziyê hey morê hey spiyê hey gelek rengê wê ciwanê nazikê heyîn. Bes lê xudan kirina vêt nav baxçe malê da vêtin em hindek pêtiviyê tê bû peyda bikeyn yê diristahî ku bişêtin vî şêwey gulal nikme bidet. Lê mixabin Berî çend saleka ev corê gulê ya gelek mala gelek baxçe hatiye çandin lê dêmînî wekî xwe gulana detin. Egerê di vê guldanê jî ne guldanê jî em şên bêjîn zivrî te ve bû cihê wê bû kîmyakirina wê bû ziblê wê bo avdana wê bo sexbêriya wê bo van tişta xeraka zivrî te ve ku ev corê gulê vî şêweyî gulê bidetin. Demê em bêyîn evê corê gulê nav baxçe malê da biçîn. Pêtiviye cihê wê yê têr zibil bît. Anku pêtmosî bikeyne cihê wê û di nav re biçînin. Gelek corên van gulan, van şînkatiyayê te heyîn heş cihên remleka sivik lê heyî biketin. Remla sivik jî ew e ku em bên nav remlê de pêtmosî an ziblî bikeyne di nav de têkele bikeyn baş paş evan corên gula di nav de biçînin. Ev corê gulê heker em bên sehkeynê li werzê biharê Dê dest bi guldana xwe ketin. Ma wê heyvekê pitir em şên bêjin sîh roja pitir di gul mîn ne pêve. Vî şêweyê bes eger hat û me di nav baxçe male da çand û bo du sal û an sê sal dilvirêkê sehkeynê di hêşta gula detin û di hêşta mast lê êtin. Tiştê sêr li evê gulê sehkeyne belgê wê gelekî belgekê kesk e yê ciwan e yê nazik e bi rastî. Gelek şînkatî me hey ciwaniya vî şînkatî jî bara pitireke bê sehkeynê di belga jî daya hey. Eve jî êk ji wan gula ye ku demê gulê xwe pîşt ketin, li vê rêkê sehkeynê dê keskatiyekê gelekî ciwanê seyr bû me jê derkevîtin da ciwaniyekê bidetin ev keskatiye. Xwe dankirina wê di nav baxçe malê de heker hat û me çand pêtivî avê ye, pêtivî ziblî ye, pêtivî kîmya ye, pêtivî dermana ye ku da bişêtin quwetê biketin. Her 15 roja carekê vêtin ev gule bête kîmyakirin bi rengekê kîmyayê ku tu bizanî xirabiyê nagehîn tê an ku zererê nagehîn tê ku şînkatî bi sojî pîşketin. Lê li gelek mala li gelek ciha me dîtîn sehkeynê hejîkerên gula demê baxçê malê kîmya diketin tên kîmyaka geleka zêde dê xabite binê van corê şînkatiya mavekê kurd de sehkeynê belgê towa dê berev zerbûnê veçin û di şînkatî berev pîçbûnê veçîtin. Lewma em bêjîn her curekî kêmiyayê hebîtin pêtiviye tu bi qiyas. Anku tu bizanî kanê dê çendê havê ye binê vê gulê. Ev gule pêtivî çendê ye? Xuramekî ye, du xurama, sê xurama. Dê çiley key piştî keye nav avê, dê înî wê avê jî dabeş key ser çendîn qafka. Vî şêweyî dê ev gule. Şêtin nimûwê ketin û guldanê diketin û dê xemlaka ciwan êxte baxçê malê me. Vî werzê salê de sekêne baxçet mala geleke bi rêk û pêk in. Ciwaniya gula geleke gul jî bête çandin em şên bêjîn gul gelek caran em bêjîn gul bi tensîq bête çandin. Ev e rengê pîvaziye ez şêm du rengê diyet pîvaz nefra biçînim piştîngê rengekê mor biçînim rengekê sor biçînim da heku mirov bêtin sehkete baxçê malê da caniyekê bidete baxçê malê. Her wisa demê em tên baxçê malê de jî biçînin pêtiviye ev curên gulê tosta vî şêwey li cihekê pêşçav bête çandin. Ne li cihekê berze bête çandin ku demê mirov têtin êkser xesta nav baxçê malê diketin pêtiviye êkser çavê mirovî di van gulê ciwanê nazik kevîtin. Baxçê malê heke çendî kirêt bîtin heke du cur an sê vî şêwey nav baxçê malê de hebin di sehkeynê demê em qesta nav baxçê malê dikeyin dê caniyekê ev curên gula dene baxçê malê. Me got li werzê havînê heş avdanê diketin zivistanê de avdana wê kêmtir bîtin. Tiştekê dî heyt nav van gula da ku demê tên ev curên gula hemî gula bidin. Gelek care dê sehkeynê te heyt xudanê malê an hejî kerên gula sondê avê rakir û kete nav baxçê malê gul reşandin. Ev gula gul pêve hey çênabîtin tu bi avê bireşînî. Da ev gule mawekê dirêjtir mîn nepêve. Evan corên gula çênabî tu tu wextê germatiyê da. Rabî çi baxçe malê bîtin an gula belgê to bireşînî. Reşandina belga an baxçe malê spêdeya bîtin an êvariyeka direng bîtin. Da ev gule pitir mîn nepêve da ev gule pitir xemlaka ciwan bikin û pitir rewşekê bixne baxçê malê. Heke rehmatîn ev corê gulê me kiret nav malê de. Gelek ciha dê sehkeynê nav malê de kîj cih li xir ciha sekeynê ronahî pitira lê hey Ez dê va dan mewêrikê. Heta ez dê hil mewêrikê heta gulê xwe pîşt ketin. Demê gulê xwe pîşt ketin pêtiviye ez ji vî cihî rakem bem dan me ji dervey malê an bînim li baxçê malê biçînim. An qafkî da bîtin vî şêwey em şên danîne cihekî ku heta mawekê dî dest bi guldanê diketeve û xemla xwe diketeve û ciwaniyekê dete baxçê malê. Gula haydirinca êke ji gulên seyb rastî êt nav baxçê malê de dihêne çandin êke ji wan gulên daîmî li ser bina xwe dimînin çendîn sala Heke re hat û me di nav baxçe malê de çand bilindahiya wê digehte mitrekê, ji mitr û nîva pitir çeqê di xwe de dirêj ketin. Dê ciwaniyekê de li virêkê bên sehkeynê. Eve bilindahiya wê 25 sentîme, 20 heta 25 sentîme di li virêkê sehkeynê çend gul yê şitlekê ve hey. Bes heke li virêkê şitla me bo du mitr û mitr û nîva veda di li virêkê sehkeynê dê çend caniyekê detin û çend xemlekê detin. Dabê sehkeynê zêdekirina wê Ew jî bi rêka çeqa ye. Çeq jî li werzê biharê em şên çeqê to çêbikeyin. Çeqê wê jî gelek efsanehiye li virê gehê keremê sekinê. Berîka guldanê biketin ev çeqe dê pê ve hebin. Avî şêwey em dê şên çeqa ji vekeyn bînîm keynet nav remlekê da. An li werzê biharê heke werzê biharê bîtin em şên bînîn êkser va çeqa keynet nav baxçê malê da. Cihekî biçînîn bes vêtin em çavdaneka baş bo bikeyn, piştî wê çavdanê jî vêtin em avdaneka baş bikeyn, çavê xwe baş bideynê ku bizanîn ev taye li nik me zer nabîtin û pîç nabît. Vî şêwey em dê şên van gula ev ê tosta ciwan û nazik nav baxçê malê xwe de zêde bikeyn, xemlekê bêxine baxçê malê xwe. Belê bînên hêja xuştêvî gelek caran di nav mala de dîbînîn dareke seyra heyî, gula zere, sor e, ciwan e, bes lê em navê wan nizanîn. Lewma ev rûke yek ji van darên seyrê ciwanê nazik bi rastî. Me baye lê her bijartî, xwe da bizanîn navê wê çi ye, çend bilind bîtin, çi rengê gula detin, xweşiya bêhna wê çend e. Ew jî dibêjinê dara Entîkoma. Ev Entîkoma li Efrîqya bo cara êkê hatiye dîtin. Entîkoma êkeş gulên seyr yê ciwanê nazik bi rastî guleka zerdetin. Ev corê darê li werzê biharê dest bi guldana xwe diket. Heku dest bi guldana xwe kir, di sehkînê hindek gulên zer yêt bêhên xweş rastî, bêhneka geleka xweş jê têtin. Dareke zivistanê belgê xwe werê nîtin lê mixabin bes careka dî li werzê biharê dest bi belga û gula pêk vedikete ve. Ev corê gulê Ma wê heyvekê heta heyv û nîva jî em şên bêjîn gul dimîne pê ve. Her îşek bêtin em şên bêjîn 30 heta 50 van gulên seyr evê ciwanê nazik pê ve tên. Bilindahiya evê darê digehte 3 metre. Me got havînê ya keske zivistanê belgê xwe dê werî dîtin. Demê gulê xwe pîşt ketin Di wekî kêlîkekê pê ve êtin, ha bi vî şêweyê eve dibine kêlîk û piştî hingê dibîta tov jî. Bes lê heker em bêyîn evî cûrê darê an vê gula hosa ciwana nazik bi xwe zêde bikeyn, dê bi rêka çeqa zêde keyn. Lê li gelek ciha me ya dîtî, dara ji dervey malê ye an vî şêweyê te hind kire di qafkekê de bir kire di nav malê de. Berî her tiştekî tu qesta gulxanê bikey. An berî her tiştekî tu qesta nav şînkatiya gula bikey. Pê zanînê dirist li ser evan corên gula werbigire. Bizane kanê ev dare xariciye, daxiliye, an ku nav malê de ji dervey malê ye. Vêtin eve ya dirist berî her tiştekî tu bizanî. Wekî vê dara ciwan a dibêjinê entîkoma. Entîkoma êke ji darên ji dervey malê dihêne çandin. Vî şêwey bên sekeynê heke darek vî şêwey bîtin heke ha vî şêwey mitrek bîtin bên sekeynê çend gul pê ve hebin. Po aya heke li verîkê bîte 3 mitr û bilindahiya bîte 3 mitr û ji çaqa ji tanişta bibete li verîkê çend gulên ciwanê nazik vî şêwey bimedetin. Entî koma me got bi rêka tovî bi rêka tovî jî dê tezdekirin bi rêka çaqa jî bes tovê wê li devera me bi diristayî nabîte ew tov ku em ji vekeyn beyn çînî. Bes heker hato me Bi rêka çeqal werzê biharê çand, di sehkênê çeqê divê êkser di xwe girin û piştî hingê dibine ev dara ciwana nazik bi me vî şêweyî. Belgê evê belgekê keskeyê ciwanê nazik e. Pêtiviye il cihekê pêşçav di nav baxçê malê de bête çandin, da baxçeyê jî bi xemil biketin. Eger me nevêtin ev dare il nik me gelek bilind bibîtin, em şêyn wekî qusandinekê û serê twa bikeyn. Heke li verêkê me serê twa qusandin, Hişta nişta ve vedetin. Her sal carekê wek kezaxtineka sivik em bo bikeyn. Ev kezaxtina sivik dê şita nişta ve vedetin û dê guleka ciwana nazik ya pirrî gula zer bo me jê derkevîtin. Entîkome êkeş gulên seyr bi rastî beynt nav baxçê malê de biçînîn. Gelek hejêkerên gula jî me teyn bara pitirya û bên Heşt dara bêhn diketin. Ev entîkomaye jî êkeş darê di bêhn. Bêhneka geleka xweş jê têtin, bêhneka nazik jê têtin. Demê tu qesta nav baxçe malê bikey êkser dê bêhna wê ê te mirovî. Gelek ji van dara me yê teyn, rengên van cûrên dara yê teyn demê mirov qesta nav baxçe malê biketin êkser dê bêhn ê te mirovî û bêhneka xweş ya van cûrên dara. Gula entîkoma me got bo cara êkê li Efrîqyayê hatiye dîtin. Piştî Efrîqya û Piştî hingê ya hatiye belavekirin seranserê cîhanê. Me got bilindahiya wê digihete 3 metre. Gelek corên gula didetin, bes lê mixabin rengê zer tinê yê heye. Entîkoma ez hez kem ku hejêkerên gula van corên darê say seyrê ciwanê nazik nav baxçet malê xwe da biçînin da rewşekê bêxte baxçet malê. Her wisa em şên ku ne di nav baxçe malê de tinê biçînîn ku em şên ji dervey malê jî biçînîn. Çil ber derê dikana bîtin an ser resîfê bedergehê malê bîtin da ciwaniyekê bitetin şîna keskatî bi tinê hebîtin em şên van corên dara jî biçîn ku gula entîkoma êke ji gulên seyrê ciwanê nazik. Me got rêka çeqa çeqê wê jî ev vî şêwey heke em beyîn çeqa jê bikeyn li werzê biharê ku sê pişik bin bibîte sê pişka em çêkeyn pişkek biçîtet axê de du pişk bimîne ji derve an du pişka biket axê de ku heke em bêjîn pişka ewlî ka pirezî da ya dî bimînîtin heke te zanî cihê wê yê dirist e ku ev taye narizîtin tu şê pişkeke bi tenê biket nava axê de li werzê biharê dê bîte werzê biharê xilas bîte sekeynê dest belga kir û dest bi rihdanê kir darê wê nazik e bi rastî bo rihdanê zîka rihat detin û zîka dê belga detin hêvîdar im ku em pêk ve bişîn evê gula ciwana nazik di nav baxçe malet xwe de biçîn û zêde bikin. Belê eva bi şilovekirina gula Entî Koma. Belê bîne hêja xuştivî gelek cara em behsî gula qeranfilê dikin. Qeranfilê keş wan gulê dibêhin yê di nav baxçê malê de dihêne çandin. Wekî qeranfila Sînî, qeranfila Holandî, qeranfila bilind, qeranfila biçîk. Dalvirêke sekinî bo heve sê rengê tu bideyne niyasîn. Ev jî bijnê qeranfil. Qeranfil êkeş ev e ev curê van curên gula xiraka bînin pêş çavê me dibêjinê qeranfil. Qeranfil guleka werzê bihariye an ku em şên bêjin guleka werzê daîmiye li ser bina xwe dimînî çendîn sala. Gula qeranfil geleka bihne. Gula qeranfil bişîn du rengê tu yê teyn. Rengê hey ya qetmer ya tijî û rengê hey ya xalî. Vî şêwey heker em sehkenê ya qetmer ya tijiye ya xalî jî nûkedê ya xalî jî nîşa hebedin sikenê kanê ya xalî çi renge. Ev curê qerenfilê dibêjinê qerenfila qezmî an ku ya biçîk gelek bilind nabît. Bilindahiya vê digihete 10 heta 15 sentîma. Guleka daîmiye li ser bina xutmînîtin çendîn sala. Demê destê bi guldanê diketin. Vî werzê salê de di sehkeynê gelek ciwaniyekê dêxte nav baxçe malê de. Ciwaniya evê gulê heker em bê sehkeynê ew jî bi raptir bi gula ye. Xemla gulê dixwe ciwanê dinazik her wisa gula jî detin li gel bêhna xwe. Yani li vêrê ke hekere em bên qedarê mitrekê heta mitroyê heta du mitra em şên baxçe mala xwe bikeyne ev curê gulê qerenfil. Ya vî şêweyê ya qezin bît ne ya bilind bîtin. Dê ciwaniyekê ixte baxçe mala me. Bes hekere vêrêkê jî em bişên ku bikeyne rengê spî û sor û pîvazî bîtin. An ku her rengek cuda bîş rengê têkele. Dilvirêkê ciwaniyekê detin. Ciwaniya evê jî heker em bên sehkeynê em nêzîkî êk çînîn. Vî şêwey bîtin nêzîkî êk çînîn. Da ev şitle bigehine êk û remlê bo me berze biketin bes bimînît keskatî. Ku em zanîn ev şitle bi qedarê çendê dij binê xwe vevedetin qedarê 20 sentîma em dînîn şitleka dî qedarê 20 sentîma bi rex ve çînîn. Ku da li virêkê bo me komeka şitla jê derkevîtin. Komeka şînkatiya jê derkevîtin ku caniyekê bide. Qeranfil gelek reng gêt heyn yêt gula. Me got eve qeranfila biçîk. Dervirêkê sekeyne qeranfila dî ewa me digot ya qatî û ya bilind. Eve ya qatiye û ya bilind e. Bijnê qeranfila bilind. Vî şêweyê sekeyne. Li virêkê heker em bê sekeyê dilvirêkê bo me diyar ketin ku eva qezim gelek û gelek candirej vê. Ji ber çê ya dî ya dî tayê xwe bi qedarê 2 sentîma heta 3 sentîma di bilind ketin û di gula detin. Bes ev adî bi qedarê 15 sentîma dê bilind bîtin û gula vî şêweyê dî detin. Yani li vêrêkê di bi me diyar ketin ku qerenfila biçî gelek û gelek ciwantir e û naziktir e iş qerenfila dî. Her wisa gulê di vê jî bên sehkeynê me got gula ya dî me gote heve qetmar eve qatiye. Ya qatî li vêrêkê sehkeynê çar belg bi tinê ne. Bes heker hat û ya qetmar bîtin Gula wê ya tijî ye ya mezin e ya bi xeml e. Gula qetmer bi pirêka tovî jî em dişên zêde keyn ew jî pirêka tovî heker hato me tovê wê hebîtin em dişên nav baxçe malê de çînîn tovê wê dibime kumeka gula jê derkevît renga û rengê ciwanê dinazik her wisa jî em şên pirêka çeqa jî qerenfilê zêde keyn ku çeqet wê li wezê payîzê jê bikeyn û bînîn nav baxçe malê de biçînîn vî şêwe jî em şên gulê xwe baxçe malê xwe pirê vê gula Ciwana nazî bikin ew bijnê qerenfil. Rengekê diyê qerenfilê heyt bijnê qerenfila sînî bes ji vî rengiye bes gula wê nakefte ser evî rengî ew jî bêhnek sivik cêt lê bes qerenfila eslî vî şêwey eva diye ewa me gotî ya qetmer ya tijî hêvî darim ku em bişên van corên gulê tosayê ciwanê nazik bo he pitir deyne yasîn û em bişên hîn hîn jî bişên ku van gula et nav baxçet malet xwe da em çîn. TV li vê rêkê em gihiştine dumahîka bernameyê xwe. Bernameyê Şangul hîvî darim babetê me di vê xelekê jî bi dilê hebin û heme mifak bi xwe jê wegibîtin. Heta em û hîn di xelekeka dî de bi xatira hewe û xwedê li gel me hemiya bîtin.